Ev lijne yanî ji Mesarê, Esîtana û Sûçî yanî ev lijne derket. Mixabin ku di Esîtana de muraa mesalhê bercewendiyê sê dewleta hat kirin, Rûsya û Tirkiye û Îran. Bi hîç şîweyî nerîna miletê Sûrî jî nehat girtin di avakirina vê komîtê de. Beyanek derket 17 kes ji endamê lijna destûrî dibêjine bê dirson dibêjin em ê xwe ji lijnê bikişînin ji ber sivîl li Idlib şehîd dikevin. Yanî mixabin ev nûnerê civata sivîl in jî di lijna destûrî de di beyana xwe de behsa Tel Temir nekirin, behsa sivîl li Eyn Îsa nekirin, behsa sivîla li Serê Kaniyê nekirin. Yanî ew tê wê manê ku nûnerê Bakur û Rojhilatê Sûrî ji xwe qet nînin di vê lijna destûrî de. Yanî ji 45 kesa meqadek dane Kurda. Ew jî di baweriya me de ji xwe temsîla Kurda wekû jimar jî tehqîq nake. Wekû tesîr jî em di wê tirsê de ne ku Kurd bêmaf bimînin.